أبدأ وحمود من وباش كهدار نخش تلين بودكاست كردي محمد صالح بدرخانم جي برنامه كانويا رابيجي جميرديني لقلبنا كهدارين هجا دي بودكاستا خدا أمين بحثا فشار وزن مسازيات دداشي ياسر جودكارين كرد لچند باجارين باكوري كردستاني Podcast Kurdi kısa dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Dedaşê ji çarde gulanê de bi bahaneya heriyên ceyranê nedane li navçeyên Dêrek, Qoserê yên Mêrdînê û navçeyên Wêranşar û Sirêkaniyê yên Rihayê ceyrana bi dehan cotkaran qut kiriye û zêdetir ji 12 rojaya cotkar û gundiyên li van navçeyên Bakurê Kurdistanê bê ceyran û bê avê. Di vê dema şeba koronayê û germa havînê de gundî û xelk weke pêwîst nikarin avê peyda bikin û li paqijiya xwe miqate bin. Her wiha bo dabînkirina ava vexwarin û şiştina xwe bi teraktoran û bermîlên avê li navendên ku av li wan hene ji xwe re avê dikişînin û dewarên xwe ajalên xwe jî bi ava traktor û bermîlan yan jî çem û golan av didin. Li gor zanyariyên me li navçeyên Qoser û Dêrikê, Sirêkanî û Wêranşarê ev 15 roje ceyran li ser zêdetirî ji heftê heştê gundî hatiye qutkirin û bi hezaran hemwelatî bê ceyran û bê avê. Guhdarên hêja çavkaniya aboriyê li parêzgehên Bakurê Kurdistanê cotkarî û ajaldariye. Xusûsî jî deşta Mêrdînê weke embara genim û garis jî tê zanîn. Li gor amaran her sal li deşta Mêrdînê û navçeyên wê milyonek û 65,000 donum erk tê ajotin û 125 genim ji deşta Mêrdînê navçeyên wê tê berhemanîn. 165 genimê li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê ji deşta Mêrdînê tê berhemanîn. Her wiha her sal bi kêmanî bi tenê deşta bêrîn a Qoserê 900,000 donum genim û 75,000 donum garis tê ajotin. Cotkarên Kurd li Mêrdîn, Riha, Diyarbekir, Batman û navçeyên wê li gel genim bi hatina demsala havînê re jî garis û pembo diçînin. Bi vê kiryara herî dawî Dedaşê rêber cotkaran Kurd girtiye ku di vê demsalê de garis û pembo jî biçînin. Podcast Kurdi kısa dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Guhdarên hêja ez ê hinekî ji behsa reftarên nemeşûlên saziya ceyranê ango Dedaşê jî bikim. Dedaş bi bahaneya nedana pereyên ceyranê li gel serbaz û leşkeran dest datîne ser trafoyên ceyranê yên cotkaran. Ji ber ku xetên bîrên ê cotkaran û xetên bîran ê gundan li ser yek xeta ceyranê ne bi hezaran hemwelatî, xelk û gundî jî bê av û bê ceyran dimînin. Li aliyê din karmendên ceyranê yên saziya Dedaşê bêyî saetên ceyranê yên cotkaran kontrol bikin û bizanin bêka cotkaran di her demsalê de çend kilowat ceyran serv kirine ji navendên xwe li ser kompîteran li ber xwe ew kompîterên li ber xwe ji cotkaran re fîş û meqbûzên pereyan dinivîsin. Ji xwe gelek kesan ji we ew meqbûzên Dedaşê di nezera min de ew meqbûz dişibin fîşên çayxaneyên berê di torên medya civakî jî de dîtine. Beriya 10 rojan min dîsa nûçeyeke derbarê vê pirsê de amade kiribû û xwestibû bizanim bêka sedema qutkirina ceyrana cotkaran ji berpirsên Dedaşê jî bipirsin. Lêbelê ne navenda Dedaşê ya Mêrdînê û ne jî ya Diyarbekirê amade nebûn derbarê vê meseleyê de jî baax. Her wiha beriya amadekirina vê podcasta me jî min hew da peywendiyê bi karbidestên Dedaşê re durust bikin. Lêbelê her dîsan weke berê beriya bi 10 rojan berpirsên karbidestên Dedaşê amade nebûn di ser vê meseleyê jî de baax. Cotkarên Mêrdîn, Riha, Diyarbekirê hewl didin dengê wan were bihîstin. Niha metirsiyeke mezin li ser tendurustiya bi hezaran şênî û xelkên van herêman heye.
La aliye din heger çareserek ji vê pirsyara neyê dîtin qeyraneke mezin a aborî jî wê rû bide. Li van herêmên Bakurê Kurdistanê lewre tekane serçaviya aboriyê cotkarî. Guhdarên ezîz, pêwîst jî dizanim ez vê rexneyê li saziyên medyayên sivîlê Kurdan û siyaseta Kurdan jî bikim. Heta niha ji bilî baroya Mêrdînê ku em heqê wan teslîm bikin, weke pêwîst ti kesî dengê cotkaran nebîstiye û bo çareseriya pirsa ceyran û ava cotkaran hewleke ciddî jî nede. Cotkar li benda wayekê ne ku ceyrana wan were berdan û ew divê werza havînê jî de tovên garis û pembo bi ser her du zeviyên xwe de bireşînin û di payîzê jî de berhemên xwe rak. Weke kurekî cotkarekî Kurd, weke xebatkarekî medyayê min xwest ez bi rêya Podcast Kurdiyê dengê cotkaran û gundiyan bu guhdarên xweştîvî yên Podcast Kurdiyê re parve bikim. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.